vê rastiya ve heyvek ser mangirtina xelkê gundê Sertenge çi raborî ku hemî da ev xelke li vê xiribîne daxwaza mafê xwe dikin ew jî ku gundê wa wekî hemî gundê Kurdistana Herêma Kurdistanê bêne ava kirin. Wextê yekem sal tenê gundekî stratejî wekî gundê Sertengê li ser rêkeke nêvdewletî heta vê gavê ew serhildanê heta vê gavê nehatiye avakirin ku li sala 1987 ev gunde bi destê rejema Behsê li demê Enfal, destpêka Enfal ev gunde hatiye xirabkirin ku gundekî gundê mezin ê Kurdistanê ye û xelkekî zor ê vî gundî de jî ev gunde nehatiye avakirin. Gelek bihaneyê hatine girtin ku ev gundeka esbab çi ne nehatine avakirin. Vê bihaneya ku dê vêr bite master planê de ev e cihê otobanê ye. Bes gundê me ne gundekî berteng e an çiya ye nayête berfirehkirin. Gund çiya rêka otobanê an ser gundî de an bin gundî de bite yan ji gund wê vetir biçit. Yanî mesafetayê tu şê gundî bi hezara metra paş ve bibî mecalê heye ku gund bête avakirin. Em jî di qerwa me em divê di gundê me bête avakirin. Hemî wekî hemî gundê di Kurdistanê rêgiriya tête kirin bes me baweriya heye ku bi Hikmeta bira gewre ku heke may tê kirinê dê arîşê de bête kirin gundê bi sanehî dê te arîşa me dê te çareser kirin ew jî qerib çi gundekî dî her pişt gundê me bête ava kirin navê gundî bête ava kirin ev xelke bêne qerebo kirin çunke hemî pêşmerge ne ehlê şehîdan e ev li demê Şoreşê jî gundê me rêkeke stratejî bî ya hinartina wextê dibêjin erzaqê kelûpela bo pêşmergeyî û her wisa rêkek bî ku pêşmerge ji vêrê ji xwarê dihat çû di nav şoreşê de û xelkekî peywendî bi şoreşê dikir gerek ev gundî harîkariya şoreşê kirî şehîdê dayn xelkekî ya ketiye ber pêlêt enfala Xelkê me yê enfal kirî, yê derbeder kirî, vêka jî ev xelkê hemî belav kiriye li ser qeza Sêmêlê, komelgehê dewrûbera yê li Dihokê jîn ev xelkê hemî heke bête qerebo kirin dê mifakî gihintê xelkê û xelkê me jî hemî xelkekî wa zehmet zehmeta kêşay qurbaniyê dayn xelkê me jî hejiye ku hikûmet jî arîşe wa çareser kir wekî hemî gundê di Kurdistanê bête avadankirin û jê bi bar nebin.